Li tevahiyê dinyayê di nava çar salên dawîn de hejmara zarokên dixebitin 8.4 mîlyon zêde bû. Li tevahiyê dinyayê li giştiyê dinyayê 160 mîlyon zarok vêga dixebitin. 79 mîlyon zarok di kar û şuxlên bi tehlûke de dixebitin û emrê vana jî di navbera 5 û 17 salî de ne. Sîstema kapîtalîsta Xerbê ye ku li ser bêedaletiyê hatî çêkirin, zarokan û keda zarokan bi hovane îstîsmar dike. Karkeriya zarokan li seraserê cîhanê bi tesîra şewba virusa koronayê zêde bûye. Hejmara karkerên zarok di çar salên dawîn de 8.4 milyon zêde bû û gîhaşt 160 milyonî. Di rapora hevpara ku ji hêla Fona Zaroka Navneteweyî ya Yekbûyî û Rêxistina Karên Navneteweyî ve hatî weşandin de, hat diyarkirin ku li seranserê cîhanê ji her 10 zarokan hema hema yek wek karkerekî dixebite. Hat diyarkirin ku di serê sala 2020 de li seranserê cîhanê 63 milyon keç û 97 milyon law hebûn. Raporê diyar kir ku hewldanên cîhaniyên bi dawîkirina xebata zarokan di 20 salên dawîn de cara yekem hatiye eşkerekirin. Hat diyarkirin ku ji sala 2016 vir ve hejmara zarokên emrê wan di navbera 5 û 17 salî de ne 6.5 milyon zêde bûye û gihaşî 79 milyonî. Hat gotin ku pirsgirêkên îqtîsadî û ekonomiyên ji ber cûreya nû ya belavbûna virusa koronayê û girtina dibistanan dibe ku saetên karkerên zarokên heyî dirêj kiribe. Di raporê de tomar kir ku hejmara karkerên zarok li cîhanê di çar salên dawîn de 8.4 milyon zêde bû û bû 160 milyon.